Medresê me waneyek da refa pênca. Waneya xwe da pişt xwendekar baş bûn fêm kirin. Pişt re mamosteyê me hevalê min çi şaşitiyên min ji min re gotin nû bêtir şaşitiyê xwe nas kirin û ser vî esasî ser van şaşitiya ez ê xwe ava bikim û ez nema inşallah dikim. Em têkevin şaşitiya dû mamosteyê me ji me re şaşitiyê me dibêjin çêtir e em çar din dakevin medresa em têkevin van şaşitiya yanî ana baş im yanî ev stacat xitwa gelkî baş ji bo me. Gelkî fêdê li me dike. Kevin cewê mamosteyê de û bêtir uslûbê me û dana me çêdibe. Beşên berî ana me dida wan bi şeklekî nezerî me dida wan, me dida xwendekarê xwe yê zanîngehê ê sala duyem. Ana em gihiştin werzê berî dawî, ana bi şeklekî pratîk em diwan, em wan derbasî dibistana dikin. Her heftiyê meselen em çend xwendekara tehdîd dikin, ew tên derza xwe didin. Ders bi ders tên didin, piştî wêna em tên ser nîqaşê, piştî didin xwe zarokan, didin zarokan, em nîqaşê li ser wan dersa dikin. Tiştên ser şaştiya wan hebin, tiştên baş bûn bin, tiştên ne baş bûn in, rexnê xwendekarê din li ser hevalê wan, evana encam dawî digirin ji wana jî. Yanî wek van rêbazê dana dersa bi şeklekî nezerî berê me da wan rêbaz çawa tê danîn, çawa dibe, cûrê wê çi nin, her rêbazek, her beşek bi çi rengî tê dayîn, mesela beşê bîrkarî bi rengekî, beşekî kîmya bi rengekî, dîrok bi rengekî. Dawiya wê na em tên ca meselê texasisî dibin, yanî bi şeklekî emelî em derbas dibin. Ev jî yek jê xurtbûna wê na ji bo rêbazê xwendekarê ji ana de. Haziriya wî na ji minhac re jî çêdibe. Mesele ke wek şexsiyeta wî na xurt dibe, kare pêşiya xwendekara xweşkayî bisekine, sekina wî na, danûstendina wî na, ev tişta wî na bi rastî encam baş digirin. Yanî binerin ji merhelê heta merhela din wê baştir bibimîn. Cem em stacat ana sê merhele ne. Merhela ewilî nerînê tenê muşahedî em tên hazir dibin mamosteyê dibistanê ew didin. Ew derzê xwe didin bes ême ke nerîn em hazir dibin dûra em tên ser nîqaş dikin. Ev merhele derbas dibin dûra merhela didwa îlqa cemaî ceme heye. Her xwendekarek wê dersekê bide. Hevalî wê hazir dibin ez ê jî hazir bibin. Dawiya dersê piştî dersa xwe dide em nîqaşê ser dikin der dersana. Merhela îlqa cemaî piştî xwendekar herêk dersek da xelas kir dibe merhela îlqa ferdî çêdibe. Her xwendekarek ew ê tenê dersê bibe ez ê riba hazir bibim. Em karin dûra mamosteyê ê dibistanê jî derbasî bikin ji bo ew jî alîkar bin ew jî fêde bikin vê navê. Heta dige dawiya werz. Yanî wê çaxê her xwendekarek teqrîben merhela ferdî de 4-5 dersa kari bide haziriya xwe jêr bike heta dawiya werz wê bi temamî bibe.